Ji mirinê direvin da ku jiyaneke aram û xweş bibine ser, lê derya îcar rêgirî li wan kir û bi şepolên xwe bin av kirin. Ev e çendîn meha berdewam xelk di vê deryayê de dibine qurbanî û di nav wan jî de xelkê Herêma Kurdistanê hene ku vê carê jî Duhok bi xem û kovan ve pêşewazî li 19 qurbaniyên derya îce kir ku di nav van qurbaniya de du xêzan bi kom di nav de bûn û her wisa heft zarok jî di nav wan de bûn. Ev e tûşî rîdanekê bûn bi rastiyê tatîne weke ke ez bêjim bi zimanekê nebaşiyê tatîne firotin ev kes e. Yê li gemiyekê siyar kirîn ew gemî tebîî çi rêk bûye îhtîmale ya dizî bûye ev e ji karê wan e mirova difiroşine yek û du. Yê dibirîne nîveka deryayê li wêrê ev xwe 4-5 kîlometre ji Bedrûmê bo wê cezîre Gizîrta Kilêmnos. Li wêrê herê zivrandîn bû mawê çar saeta di mahîkê li kevrekî day ava çûye û yê tûşî vê karesatê bûyîn û 70 kes bûn, hefteyê mirîn 86 kes bûn ez dibînim 16 xilas bûbûn. Yê dî 70 kes mirin, yê me Kurda 33 kes bûn, yê me yê Duhokê 27 timan bûn mirin bûn û em bêjîn şeşê qurtal bûn. Ji wan 27 jî me heft cenaze nedîtîne hemî biçîkin, zarokin û 20 jî ev e li vêrê em ê veşêrîn û ke. Peyama min bo xelkê me, em daxwazê ji xelkê xwe dikin ev ê rêka çûn û nehatinê negirine ber. Ev rêgeka ne baş e. Di berjewendiya miletê Kurd de nîne. Mixabine ev Kurdistan wisa can em xalî keyin. Ew tiştê xelkek hesab ket wisa nîne, ji derveyê welatê wisa xweş nîne, wisa rehet nîne ku xelk qest ketê li vê dikê. Bes tenê bûya çavlêkirinekek her kesek qesta wî cihî biketin. Daxwazê ji xelkê xwe dikin evî cîhanê terk kin û xwe ser xweşiyê li kes û karên van şehîda jî hemû dikin. Ev xema ku bû giran bû, em hêvîdarên jî ji xelkê xwe kes neşîte derveyê welatê. Berê xwe neve 12 cinaz bû min hatine ber dêkê xanî yek mal da. Yani zehmet e, neşim çi bêjim, em bes bêjin bes alemek vê rêkê negirîtin. Vê rêkê negirît neçite ji derve. Ji hejî gotine bi tenê li sala 2016 pitir ji 100 hewlatiyên Herêma Kurdistanê bûne qurbaniyên koça neyaseyî û heta niha jî çendîn qurbaniyên din li welatên Tirkiye mayîne û gorên wan nehatine nav kes û karên wan e. Ev e ji bilî wê çendê ku çendin din ne diyar in. Rûfatên van qurbaniyan jî li goristanên Şaxkê û Sarkê hatin veşartin. Şêrwan Xidir, Kurdsat News, Goristana Şaxkê.